Mirovên nabîna dikarin bi awayekî balkêş ber bi jêderên dengî herin û li dûv şînpêkan biçin. Bi bicihkirina van binemayan ewan amîrekî cêgir û pêşkeftî bi dest ve înaye ku şiyana rêberîkirina arasteya wî cihê diyar herin. Ev alavê ku hatiye afirandin her du aliyên pêzanînan bi dest dixe. Muzîk rêberiya min dike, pir xwezayî ye, mîna ku kesek muzîkê dijene û li pêşiya min dimeşe û ez dişopînim. Ne hewce ye ku ez berê xwe bidim rêka xwe. Ez tenê muzîkê dişopînim da ku di riya rast re biçim. Di vî amîrî de ew hem agehdariyên hûr ji hêla sîstemek demî û datayên rasteqîneyên serî ku ji aliyê IMU ve hatine dabînkirin bo berhemînana dengên vekirî bi kar tînin ku du deng li heman demî de tên bihîstin. Gelek caran mirovên ku nabînin li dûvdengê piyên kesên li pêş xwe diçin. Bo nimûne yarîzanên nabînin yên ku skeytê dikin heman karî dikin. Ew li dûvdengê rahênerên xwe diçin. Her wisa bo kesên ku baz didin jî kar dike ku rahênerên wan çeplan lê didin yan jî dengan dikin. Pergala ku di vê kaxezê de hatiye şirovekirin bi awayekî hatiye dîzaynkirin ku du dengan di heman demî de yeksan bike, hem ber her du guhên mirovî û hem jî di amîrî de. Ew nîşan didit ku dikarit harîkariya xelkê bikit. Bi dîvçona dengên vekirî bi hûrî û siriştî bi kêmtirîn rahênanan bikit. Ew bo mirovên kûre kar dike, her wisa bi wan kesên ku radibin tên û diçin. Bo nimûne, peyayên ku naxwazin berê xwe bidin nexşeyan, yan jî paysîlsiwarên nikarin telefonên xwe bo geştan bi kar bînin. Ev amîre ji bo her cure rênimayekê hatiye çêkirin. Sererayî wê yekê ku deng bo kesên bêbînahî giring e, kompaniyek Fransî destpêşxeriya teknolojiya dengê sêrehendî nimayiş dikit bo veguhastina bernameyên dengan. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.